Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her jî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval hogirê wî xebatkar bê û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heya roja dawî. Pazdehê meha Kanûnê ji sala 2016 a roja pêncşemê êvara înê li gundê Qerepêçê ê navçeya Bismil bajarê Amedê em vê dersa ha ji Qur'ana pîroz dixwînin sûretê Hec ayeta nozdeha hetanî ayeta sihî. Bi rastî me şevê dî me ev ders xwendibû êdî bela ku înterneta me zeîf bû ev ders nîvco mabû. Tiştê ku nehatibû qeydkirin em ê îro dîsa em ê tekrar bikin ji wê ayetê. Û îro rojeke wilo ya berf Xwe Teala berf ji me re şiyand. Ev jî ni'metekî Xuda ye, bereket e înşallah. Hê jî berf li erdê hê heye û car carna çirûskê berfê tên. Berfa me ya îsal yekemîn berfa me ku îsal dest pê kir îro ye. Bismillahirrahmanirrahim. Hazanî xesmanî. Avana yanî van însana deheb komel in. Yanî însan bûne du komel. Bûne du cimat. Bi hev re mucadela û tekoşîno dikin, tekoşînê dikin. Yanî ê bawermend û ê kafir. Yanî însanê dinyayê li ser du qisman e, li ser du beşan e. Qismek însan îmana wî, baweriya wî bi Xuda heye û qismek însan jî îmana wî, baweriya wî bi Xuda tune ye, kafir e. Evan her du însana, eva her du beşê însana, evan her du terefê însana, grûbê însana bi hev re çi dikin? Xesmanî, tekoşîn û mucadelê dikin. Ixtesemû fî Rabbihim. Îdî mucadela çi dikin? Di derheqê Rabbê xwe de, yanî di derheqê dînê Xwedayê xwe de mucadele bi hev re dikin. Qismek dînê Xweda ji xwe re qebûl dike bi dînîtî. Emrê Xweda, qanûnê Xwedê, fermanê Xwedê ser serê xwe, ser çavê xwe qebûl dike. Teslîmiyeta xwe jê re tê nîşandan. Û qismek kafir jî, qismek însan jî hene emrê Xwedê guh lê nakin, ê evane bi hev re mucadele dikin. Îdî fellezîne keferû ew ê ku kafir bûne qutî'et lehum ji wan re tê dirûtin, tê birîn, siyabun min nar in, cileke ji agir. Evan kafiran roja qiyametê xwe tane bê ez cileke agir ez ê li wan bikim. Yanî cile agir yanî meqsed jê agir dora wan zetim dike. Yanî agir dora wan pêçaya û wa dişewtêne. Û yusabbu tê rijandin min fewqî ruûsihim ji ser serê wa ve, ji jor ve tê rijandin bi wa de çi el hemîmû ava kelandî a cehnimê ew ava edab ewa şûna birîna ew çepeliya wa ew pîslika wa ew ava nexweş ku ji birînê wa tê ji ehlê cehnimê wê dî wilo kelandî Ew av bi ser serê wan de tê rijandin. Yusheru dihelê, tê helandin bîhî bi wê avê, ma fî butûnîhîm tiştê di zikê wan de. Yanî hinavê wan ji ber wê germa wê avê dihelê. Kullema welculûdu û çermê wan jî dihelê. Çermê laşê wan tê biraştin dişewitê dihelê. Ev her du civat yanî bawermend û kafir dijraberê hev in. Dijê hev in. Derbarê Xwedayê xwe de bi hev ketina. Vêce yên ku kafir bûna ji wan re cilên ji agir hatine dûrûtin ku bi ser serê wan de jî ava kelî dê were rijandin. Bi wê ava kelî nav û hinavê wan tên helandin û çermê wan tên şewtandin. Welehum û ji wan kafira re heye meqamî'u min hedîdin gelek mezrebê ji hesinî yanî wilo gurz gurzê hesinî pê li wan dixin Bi vana jî têne ezabdan. Kullema aradû, çiqa cara ku bixwazin en yexrucû mînha, ku ji vî agirî derkevin, mîn xemmin, ji wan kul û derdê ku di wî agirî de tê serê wan, çiqa dixwazin ku ji nava agir derkevin, bi wan mezrebê hesinî, bi wan balyoza, uîdû fîha, careke dî ji teref melaîketa ve, melaîket nav serê wan dixin, Û çi dikin wan carekî dî dixine nav agir de. Û wezûqû û ji wan re tê gotin zûqû ezabel herîm di ezabê şewtandinê de zewq bikin, tehm bikin, de bixwin îdî vî ezabê şewatê. Gurzên hesinî jî ji wan re hene. Ji ber xem û ezab her cara ku dixwazin ji dojehê derkevin, dîse li wir têne vegerandin û ji wan re tê gotin di ezabê sotinê tehm bikin. De îcî bixwin ha, we digot ezab nîne, we henekê xwe pê dikin, de bixwe. Me dît miho jî wilo jev re dibêje, tê ji hevalê xwe şiyar bike mîsal. Dibê dibê qeflê de ceyran heye. Heya te jê nîn ez ê te şiyar bikim ez ê bê di vir de ceyran heye heya te jê hebê da destê xwe pê ve nekê. Tu bawer nakê, tu biyam nakê. Dibê de na lo ceyran e çi lo ceyran nikarê min. Tedî te bawer nekir te destê xwe da qeflê û ceyranê te heliqandî. Em ê de bixweydî. Te xwar? Te digot ceyran nîne, de bixweydî. Yan yekî xerîb wê di vê rê re derbas bê, em ê bê heyra, ev rê ne rêke xweş e. Şilî ye, herî ye, berf e, ereba tê tê de bimênê, wê tê de biteqinê. Te herê tê şerpeze bê, aha di wê rê ve neçe. Ev rê xweş e, bi selametiyê di wê rê de bimeşe, biya te nake. Bê de na lo, a şofêr im, ez ê derxim. Çi wî de ereba wî dûr de teqinî û erebe li wê dirê arize jî da û îcê nikare derxê îcê tê dibê ka werine anî wê erebê tehb din em derxin em ê bê debixwe. Ê meştere me got di wê rê ve neçe te biya me nekir debixwe îdî ha. Haydî roja qiyametê jî melaîket ji va kafiran re dibêjin debixwin îdî ezabê şewtandinê we digot nîna debixwin îdî. Îdî ev ya, ev gotin jî ezab û îşkenceyek e. Ev gotin jî gotineke nexweş e. Ew ji xwe ezab dibînin. Îdî ser de jî ku melaîket ji wan re dibêjin de bixwin îdî, ev îdî bêhtir îdî pê aciz dibin û diqeherin û li wan giran tê. Yanî weke yê ku ereba wî di heriyê de teqin ye ji xwe rebeno di ereba wî di heriyê de maya. Ketiye kul û derdê xwe de û adiz e bêhna wî teng e, got êdî êdî xelk jî têne ser serê wî û êdî dibê de bixwe êdî ha, de bixwe. Te çima ereba wiha kir, te biya me nekir êdî yekcar diteqê, yekcar adiz dibê. Ya ji xwe halê wî nebesî wî êdî ser de jî gomo jê re loma dike û firça tavê jî de loma lê dike êdî bêhtir adiz dibê. Êdî ji bo ku vana bêhtir biqeherin, bêhtir adiz dibin melaîket ji wan dibêjin de bixwin êdî ha. De bixwin wî ezabê cehenimê. İnna Allaha lê ev halê kafire ev e. Ka êdî halê bawermenda çi ye? Got İnna Allaha muhaqqaq xwe Teala yudxilu lezîne amenu ve amilu salîhatî ê ku îman anîbin û emelê salih kiribin xwe Teala wan têxê çi da? Cennatin tecrî min tehtîhel enharu wan baxçê ku di bin wan e çem diherikin. Xwe Teala wan têxê wan baxça de. Û yuhellewne fîha min esawîre min zehebin ve lu'lu'en û di wê cennetê de evan bawermenda. Têne xemilandin, têne xweşikkirin bi wan bazinê hesin yanî bazinê ji zêr we lu'lu'en û lu'lu'. Lu'lu' ew jî wek yaqût û mercanan a, ew jî mucewherat na xweşik in, qîmet nîn a. Ava ne têne kirin. We lîbasuhum fîha herîrun û cilê wan jî di cenetê de cilê wan çi ne? Hevrîşim. Hevrîşim? İpek. Bi tirkî dibêjin îpek. Gelek miletê me nizanî hevrîşim çi ye. Ev nesla nû nizanî hevrîşim çi ye. Îpek zanin lê hevrîşim nizanin çi ye. Di dinyayê de ji misilmanê zilam re, ji zilamê bawermend re li xwekirina cilê hevrîşim û li xwekirina zêr heram a. Kêr nayê. Lê ji pîrekê misilman re bi kêr tê. Pîrekê misilman karin cila hevrîşim li xwe bikin. Karin zêr bi xwe ve bikin ji wan re helal e lê zilama re heram e. Cana zilamên hene di dawetê de di nîşaniyê de tê gustîla zêrî bi xwe ve dikin heram e, guneh e. Yanî ne di nîşaniyê de ne di dawetê de ne bi ti hawayî nikarin gustîla zêr têxine destê xwe de heram e. Xwe Teala negotiye gava nîşaniya te bû daweta te çêbû tu karê bikî. Erê. Haram. Û yan jî nizanê payre got jê re dibêje dibê na wala dibê ez der naxim. Yanî ji wê yanî got wê gustîlê derxê weke ku jina wî jê tê berdan. Nîkaha wa betal dibê. Yanî wilo ev qismek însan di wê baweriyê de ne. Yanî got gustîla nîşaniyê ji destê xwe derxin cana bê hemdî xwe jî wiha derxin. Mesela îşekî dikin gustîla xwe derxê dênê wê dirê û xwe ji bîra kir. Pîrek wilo bike zilam xwe pê de dixeydîne, zilam wilo kiribê pîrek wê xwe pê de bixeydîne bê gelo ev zilamê min dilê wî bi min nexweş e? Yan pîrek gustîla xwe derxistibê zilam wê şibha ji pîreka xwe bê bê gelo pîreka min dilê wê bi min nexweş e? Dilê wê ne li ser min e. Çavê xwe berdaye hineke dinê. Wilo zennê xirab, zennê pîs, zennê şeytanî dî ji hev dû dikin. Ya tiştekî wilo nîne. Şertê nîkahê Li gorî îslamê şertê nîkahê ne ew e gerek gustîl hebe. Gustîl ne şertê îmanê ye, şertê nîkahê ye. Ji xwe ku zêr bê, ji xwe zilam gerek wê gustîlê ji destê xwe mecbûr e derxê. Ha bila derxê û dênê malê, bila bidê pîreka xwe. Bila neke destê xwe de. Bêguman ew ên ku bawerî anîn û karên qenc kirina, Xwedê dê wan bixê bihiştên ku di binê wan de çem diherikin. Ev tê de bi bazinên zêr û lûlûyan têne xemlandin û cilên wan jî tê de ji hevrîşm e. Û hudû evan bawermendan hatine hîdayetkirin, Xwe Teala rê şanî wa kiriye, rêya çi? Îla tayyîbî mînel qewlî, wan gotinê qenc, wan gotinê paqij û temîz, wê gotina paqij got çi ye? Got gotina tewhîdê, la îlahe îllallah, kelîma şehadetê eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Ha Xwe Teala Berê wan daye wê gotina paqij, wê gotina spehî û kelîma tewhîdê ya, We hudû île sîratil hemîd û hatine hîdayetkirin bal riya wî Xwedayê Hemîd, wî Xwedayê ku pesnê wî tê dan. Hemîd ew jî navek ji navê Xwedê Teala ê spehî ya, 99 navê Xwedê ê spehî ew jî yek ji wan e ya. Yanî Xwedê Teala ev bawermend di vê dinyayê de hîdayeta wa kir bal çi ba? Bal gotina teyyîb, gotina paqij, wê gotina spehî wê ya xweşik û kelîma tewhîdê û kelîma şehadetê ya. Yan jî di cennetê de Xwedê Teala berê wan didê gotinê xweşik. Yanî di cennetê de bawermend ji hev re gotinê nexweş, Gotinê pîs, ê çepelî, ê fehş ji hev re nabêjin. Gotinê ku dilê wa pê bimênê, dilê wa pê biêşê ji hev re nabêjin. Her tim gotinê xweş têne ser zimanê wan. Gotinê nexweş nayêne ser ziman. Bi bal gotinên herî xweş ve hatine rasterêkirin û bi bal riya Xwedayê Hemîd yanî. Pasnande ve hatine hîdayetkirin. Wî Xwedayê Hemîd yanî pasnande, yanî ku pasnî wî tê dayîn. Innellezîne keferû, muheqeq awanê ku kafir bûne, we yesuddûne an sebîlîllahî û men'a xelkê ji riya Xwedê dikin, berê xelkê ji riya Xwedê divegerênin, dizîvirênin, nahêlin xelk werne ser riya Xwedê Teala. Û wel mescidil heramî û ew ê ku men'a xelkê ji mescidul heramê dikin. Mescidul heram yanî ku mala Xwedê ku Kabe ya mescidul heram wê mizgefta pîroz. Ellezî ewa ku ceelnahu linnasî ew beytul herama ew mescidul herama ku me wê ji insana re me sewaen me weke hev lê kiriya. Me ji însanê re me ava kiriye û sewaen el-akîfu fîhî wel-badî. Ê ku ehlê wî welatî ne jî û ê ku ji deverê xerîb jî wene wir ji wan re weke hev a. Yanî ew camî ne ya ehlê Mekkeyê tenê ya, ne ya ehlê wî welatî bi tenê ya. Ji wan re ferqa sewan weke hev a. El-akîfu fîhî ê ku ji wî welatî bê, niştecî bê. Hemwelatiyê wir bê û welbadî û yê ku ji devera tê hemî tê de di vê Mescîdilheramê de weke hev in. Ferqa wan ji hev tune ye. Ev camî a mislimanê dinyayê hemî ya ye. Lomanê salê carekê ferz e ku misliman herne ziyaretiya wê hecê, wê malê, wê mes. Ji xwe ev sûret navê vî sûretî sûretê hecê. Di vir de wê behsa hecê bike. Lomanê navê vî sûretî jî bo sûretê hec. Bêguman ew ên kafir bûne û riya Xwedê û Mescîdulheramê li ber xelqê digirin. Ewa ku me ew ji hemû mirovan Yên niştecih û yên ku ji derve hatin, niştecih yanî hemwelatiyê wir ê ku ji wî welatî ne û yê ku ji derve hatine wek hev girtiya û kesê di Kabeyê de bi sîtemkarî ji rastiyê avare bibe em ê ezabekî cansoz bi wî bidine cejandin. Me tamam nekir ne lo? Wa men yurid fihi bi ilhadin kesê ku di wê Mescidul Heramê de bixwaze zulmê bike, ji hed derbas bike, guneha bike, yanî qesda guneha bike, îlhad yanî ji hed derbas bike, înkariya Xwedê bike, yanî zulmê bike, Tiştê guneh bike, Nuzîqhu min ezabin elîmin, em ê wî pê bidine zewqkirin ezabekî bi êş. Yanî ji xwe li her deverê guneh guneh in. Ger li ti devera mirov zulmê neke û guneha neke û qelbê xelkê nehêlê, dilê wan nehêlê, dilê wan neşikênê, êdî li Mescîdilheramê gunehê wê dê daha girantir e. Daha meztir e yanî. Yanî li wê dê gere mo qelbê hevdu nehêlê. Mo kesî re hesiz neke. Yanî te dît wê dê dibe Mescîdulheram hacî wê dê dikevine îhrama de. Îhram çi ne? Yanî di wir de hinek tişt heram in. Mana îhram ne yanî wan îhram îlla van te dît du qet qumaş cil weke xewliya du qet parçe zilam cilê dirûtî li xwe nakin. Ne navê wa herdu qetê qumaşa ye. Îhram yanî hinek tişt li ser wan heram in. Cilê dirûtî li xwe nakin. Cilê ku dirûtin tê de hebe. Cilê dirûtî li xwe nakin. Heram a. Bêhna xwe ji xwe nadin. Heya miqdarekî. Nênokê xwe jê nakin. Raha xwe naxusênin. Ez ji te re bêjim darê wir, giyayê wir qut nakin. Heram a. Heywanatê wê dirê nikarin wan nêçîr bikin, wan bikujin. Heram a. Heta ku heta ku di îhrama de bin van tiştan nikarin bikin. Ev tişt li ser wan heram in. Yanî tu di wir de tu nikarî zerarê bidê çiqilekî darê, peleke darê, giyayekî wê tu bê ez ê jê bikim çênabe, heram e, guneh e. Haydî we men yurid fîhî bi îlhadin kesê ku di wir de bixwaze gunehna bike, bi zulmin, bi sebeb zulmê ji hed derbas bike, Nuzîqhu em ê pê bidine zewqkirin min ezabin elîmin em ê ezabekî bi êş em ê pê bidine zewqkirin. Û kesê di Kabeyê de bi sîtemkarî ji rastiyê eware bibe yanî ji rastiyê derkeve, em ê ezabekî cansoz bi wî bidin cejandin, bi wî bidine tehmkirin. We îz û dîsa ya Muhammed behsa vê meseleyê jî ji wa re bike. We îz wî wextê bewwe'ne li Îbrahîme me ji Îbrahîm re me hazir kir, me nîşan kir, me beyan kir mekanel beytî cihê beytê. Ev beyt mala Xwedê Beytulheram, Mescîdulheram hê ji ewil de hatibû avakirin. Di zemanê bavê me yê Adem de jî hatibû avakirin. Lê belê di tofana Hezretî Nuh de cihê wê xira bûbû. Li ber lehiyê, li ber avê çûbû. Êdî şûna wê winda bû. Dewsa wê winda bû. Xwe Teala dibê me cihê wê me ji Îbrahîm re me nîşan kir. Me da xuyakirin, me got aha cihê Kabê ev der e, ji bo ku wê derê ava bike. Wate got, Dît bavê me Îbrahîm hat, pîreka xwe Hacera û kurê xwe Îsmaîl hê zarok û dergûşê de bû danî wê dirê, wê çola virt û vala rûp û rût, ne av, ne dar, ne giya, ne heywana tiştek li wê çola Mekkê tune bû. Însan, avayî, xanî li wê dê tune bûn. Ji bo ku av li wê dê nebû, bavê me yê Hezretî Îbrahîm pîreka xwe Hacera û kurê xwe Îsmaîl danîne wê dirê û çû. Berê xwe da Qudsê, çû Filistînê. Pîreka wî Hacera, dayika me Hacerê jê re got, Goma Xwedê emir kiriye gotiye me li vir bihêle, li vê çolê. Mezin e, pîrekek bi tenê û zaroka wê di dergûşê de bi şîr. Pîreka xwe kurê xwe li wê çolê danî û berê xwe da Qudsê. Goma pîrek dibêje dibê ma Xwedê emir kiriye gotiye me li vir dêne got belê. Got Xwedê emir kiriye ez ê we li vir bihêlim ez ê herime Qudsê. Ê got naxwe piştî got Xwedê gotibê wê xwe tane alîkarê me bê. Naxwe temam e. Em nakevine tirsa xwe û heyra xwe û piştî got Xwedê gotibê helbet wê xwe teala wê guhdarê me bê me muhafaza bike. Êdî diya me Hacere te dît çû serê girê Safa û Merwa. Kurkê wê tî bûbû. Gah wê herê serê girê Safayê û yê herê girê sefê serê girê Merwa. Safa Merwa. Heft cara wilo çiwa û hatiya, her carê were serekî li kurê xwe bide ka kurê wê sax a ne sax a. Ji têhna miriye ne miriya. Wê herê serê wî girî li derdora xwe mêzêne ka kes li wa de derbas dibe nabe, kerwanekî nabîne ku av jê bixwaze ka av pê re heye nîna. Êdî tê govaya li ber kurê wî Hezretî Îsmaîl kahniya Zemzemê, ava Zemzemê li wê dirê derketiye Xwe Teala ew kahnî li wê dirê ji wan re derxist û hê jî ew kahnî diherike û heya qiyametê jî ew kahnî qut nabe. Êdî kahniyeke xwert bûye. Hengî wilo xwert bû, diya ma Hacere jê dibêje Zem Zem. Mana Zem Zem yanî hêdî hêdî. Dixine karibin li berê bixwin, avê vexwin, destê xwe, firaxê xwe tije kin. Aveke hengî xwert bûye. Êdî diya me Hacerê jê re gotiye zem zem, hêdî hêdî. Êdî ana kehnî hêdî hêdî diherkî. Heger Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje dibê ku heger diya diya me Hacerê negotibane hêdî hêdî, wê weke xwe bane heta roja qiyametê yê wilo kehniyeke xwert bane. Êdî ji bo ku gotiye hêdî hêdî, hê jî hêdî hêdî ye. Hema qut nabe, naçikê. Ew kehnî Bi ev çend hezar sal in, ev 1400 sal e piştî Pêxember aleyhisselam. Ê beriya Pêxemberê me jî aleyhisselatu vesselam bi beriya wî çend hezar sal e, sê 4000 sal jî beriya wî û heta qiyametê jî wê dewam kir. Me ji Îbrahîm re Me cihê beytê me nîşan kir. Me pê da xuya kir, me got aha cihê beytê ev dere deqene tu mala min didî ser wê dirê ava bikê. Û me got ella tuşrik bî şey'en. Ti tiştî ji min re neke şirîk. Me ji Îbrahîm re got tiştekî neke şirîkê min. We tehir beytiye mala min paqij bike ji van pût û senema. Li taîfîne ê got tên Seriya lê din tewaf dikin û welqaîmîn ê ku ehlê wir in, welatiyê wê dirê ne. Mala min tahir bike, paqij bike ji qirêjî û ji pûta û ji pîsîtiyê. Ji welatiyê wir re jî û ê ku têne ji derve ve tên tewafa wê, welrukeî. Werruke'i sucûdî, ê ehlê rukû'ê, ehlê sicûdê, ê ku rukû'ê dikin, secdê dikin, yanî ê ku limêj dikin. Ji wan re bila mala min hertim paqij bê. Û paqij e jî ha. Heta qiyametê jî hene her Mescîdul Heramê, hene Kabê, ew camiya Kabê Beytul Heram paqij e. Yani pir paqij e, pir temiz e. Nahênin piça qirêjê, gemarê, tozê lê deynî. Her tim yê ku li wê dirê paqijiyê dikin hene. Ê ku çûnê ya ew dizanin. Wê dema me cihê Beytê, Kabê, ji bo Îbrahîm amade û diyar kir. Me lê qewîtî kir, ji bo min tiştekî neke hevpişk yanî şirîk û mala min ji bo tewafkeran û nimêjkeran û rukû'keran û secdebiran paqij bika. Welqaîmîne naxwe qaîmîn ê ku di qiyamê de ne lo yanî ê ku li mêj dikin û rukû'ê dikin û sicûdê dikin qaîmîn ne yanî welatiyê wê derê ye yanî taifîn ê ku tawafa wê dikin welqaîmîne ê ku qiyamê dikin yanî li mêj dikin û rukû û sicûdê de ne wilo mane kiriye û ya Îbrahîm we ezzin finnasî Di nav însana de baka, bang bidêra, bil hecî gazî wan bike bila wene hecê. Û êdî li ser vê yekê babê me yê Hezretî Îbrahîm jî çû çi kir? Çû ser çiyayê Ebû Qubeysê û li her çar aliyê xwe gazî kir got, Ya eyuhennas, gelî însana, Rabbê we li vê dirê malek ava kiriya û li ser we wacib kiriya ku hûn werin Ziyaretiya vê heca vê mala Xwedê bikin. Cewaba Rabbê xwe bidin. Xwedayê we gazî we dike. Ku hûn werin mala wî ya Kabê hûn ziyaret bikin. Û êdî babê me yê Hezretî Îbrahîm li rastê xwe, li çepê xwe, li her çar aliyê xwe wilo bang dêraya, gazî kiriya û hildaya dengê xwe. Dibê ê ku Xwedê Teala li serê kirbê nesîb Jê re kirbê nesîb çûndina hecê yanî ew dengê gaziya babê me Îbrahîm ew deng di mane de çûwê de. Yanî yê ku îro herê hecê ew cewaba Xwedê daye. Yanî ew deng ê ku ew deng çûbiyê de ew ê herê hecê. Wê xwe tana jê re kê nesîb. Ê ku jê re kê nesîb yanî ew deng di mane de di alema xeybê de çûwe jê re. Me got di nav însana de bang bidêra, bangdana hecê, gazî wan bike bila werne hecê, ye'tûke wê werne cem te rîcalen bi peyatî jî û ela kullî zamîrin û li ser çiqa devehê, devehê go yanî betilîna ji ji meşê, yanî hengî meşiyane ji cihê dûr tên îdî betilîna, ye'tîne wê werin min kullî feccin emîqin ji çiqa rêyê dûr, yanî wê ji rêyê dûr jî wê werine cem te. Tu baka. Ma mezin wextê ku bavê me Îbrahîm gazî kir. Ma hingî mîkrofon a parlo destê wî de tune bûn. Û ev înternet û televîzyon û yayîn û canlı yayîn tune bû. Got bê ez ê gazî kim di canlı yayînê de, di weşana zindî de bi înternetê yan ez ê gazî bikim û êdî di malê her kesî de û di berîka her kesî de înternet heye wê her kes hesab min bikin ne wilo bû. Çû serê wî girê Ebû Qubeysê, çiyayê Ebû Qubeysê li Mekkê, çû serê wî çiyayê Bakir. Bila dengê wî çûbê heya ku dirê, bila dîsê kîlometra dengê wî çûbê. Dîsê kîlometre bila dengê wî çûbê. Lê hema vaya ew dengê gaziya wî ev bê çend hezar sal in gazî kiriya û îro jî û heya qiyametê jî û ji her çar terefê dinyayê misliman çi dikin? Dengê gaziya wa ketiye guhê wî de û diçin ziyaretiya mala Xwedê dikin. Yanî di vir de ji me re jî bi rastî ders û îbretek heye. Yanî tu jî tu dawa xelkê bike bal Xwedê be nebê ma dengê min çê kê. Wê xwe teala dengê te bibe hineke te neçişê te tu meraq neke. Weke niha em ê vê dersê li vir dixwînin û vaya weşana zindî jî qeyd dike. Em dê belkî kes li me guhdarî nakin. Yekî tenê li me guhdarî dike, du li me guhdarî dikin, sê guhdarî dikin. Ya ma ka dengê te çê du heba, sê heba, çara, yekî. Ya tu bêje, tu masaja Xwedê, kîtaba Xwedê, dînê Xwedê, tu îlan bike, tu bibêje ew ê Xwedê Teala dengê te gihêne hineka. Meraq neke yanî. Îro negihand siba, siba negihand deh sal şûnde, deh sal şûnde, sed sal şûnde wê Xwedê Teala dengê te Wê xebata te wê ila rojekê wê şîn bikî. Tovê xwe bavêje erdê, bizir, tov, tuxum bavêje erdê, îsal şîn şîn neda saleke dî, saleke dî şîn neda sed salê dî wê xwe teala wê ila wê şîn bikî. Yanî ji bo îslamê jî gerek em çi bikin em xizmetê bikin. Nebe ya ma vê xizmeta min wê kî pê bihesê, wê kî bibînê. Ez ê kitabekê binivîsênim ya ma kê vê kitaban bixwênê? Ez ê vê waazekê bikim ya kes min guhdarî nake. Kes tune ya di cimatê de. Civat, cimat yek do ya û yê ku guhdarî dikin televîzyonê jî yek do ne. Ê ku peyre wê vîdeoyê seyr bikin yek do ya. Ka kes tune ê naxwaze dev jê biqerim gerê em sis nebin xwe nedina paş. Tu ji bo Xwedê bike ew ê Xwe Teala gaziya te wê bigihênê ê ku layîq bin wê Xwe Teala bigihênê wan. Bavê me Îbrahîm jî ma ne wilo kir. Bê çend hezar sal berê gazî kiriya a niha beriya me 5-6 hezar sal gazî kiriya ha niha misilmanê ku ha niha diçine hecê hene ne wilo cewaba wê gaziya wî didin. Da Xwe Teala nasîbê me tev da bibe hecê înşallah. Di nav mirovan de ji bo çûna hecê gazî bike û yên peya û yên siwar li ser heywanên weza û westiyayî ji her yên dûr ve werin cem te yanî serdana Kabê bikin. Sonra bu gel. Ahmet Çakit demiş. O jine gelme. Wê werin ziyaretiya mala min Mescidul Heramê Kabê wê ziyaretiya wê bikin ji bo çi? Liyeşhedû menafia lehum ji bo ku hazirî hin menfîetê xwe bibin. Yanî wê werin li wê derê menfîetê xwe yê dunyewî wê ji xwe re tîcaretê jî bikin û menfîetine axîretî wê ji xwe re îbadet bikin, wê tewafa bikin, wê emra bikin, wê zikir bikin, wê Quranê bixwînin. Yanî wê werin menfîeta dunya û axiretê wê li wê derê ji xwe re bi dest bixin. Liyeşhedû menafî'a lehum hazirî hin menfîetê xwe bibin. Ve yezkurû ismallahî û deqena navê Xuda, zikirê Xuda, navê Xudê bêne bîra xwe fî eyyamin me'lûmatin di wan rojê diyarî de. Yanî got dihkê haciya tê bê dihkê haciya. Ji xwe hec dua dihka de dihê hecê de yekê zilhiccê û heta dihê zilhiccê hec dua her dih roja de ye. Ala ma rezaqahum ji boy ku Xwedê Teala kiribû rizqê wan min behîmetil en'amî wan heywana wan dewara pez û deveh û çêlek û Ji bo ku Xwe Teala avane kiriye rizq ji wa re li ser vê yekê wê çi bikin wê zikirê Xwe Teala bikin wê yezkuru ismallahî wê navê Xwedê bêne bîra xwe li ser çi ala ma rezequhum min behîmetil en'amî li ser wan heywanê ku me kiriye rizq ji wa re yanî te dît wê çi bikin wê li hecê qurbana ser jê dikin wilo yê ku herê hecê qurbana ser jê dike ê li ser wa qurbana wê çi bikin wê navê Xwedê Teala bêjin. Îdî xwe Teala dibêje çi? Fekulû mînha ji wan heywana bixwin we at'îmû û goştê wê bidine kê? El baîsel feqîr wanê bêhêviyê feqîrê şerpezeyê ku zehf feqîr in ev goştê wê jî bidine wan. Tamam. Bidine xwe Teala dibêje Dibê navê Xwedê bêjin li ser wan heywanan yanî wan heywanan li ser navê Xwedê bigurênin, ser jê bikin. Hem ê hacî û ê ku neçûbê hecê jî li her çar terefê dinyayê musliman di Îda Qurbanê de ji xwe navê wê li ser e. Îda Qurbanê, Îda Haciya ew ê qurbana ser jê bikin. Xwedê emrê me kiriya. Kê ew heywan çêkiriya? Xuda çêkiriya. Ê kê me çêkiriya? Dîsa Xwedê me çêkiriya. Ê ew heywana ku Xuda xuliqandiya, Xwedê Teala bi min xuliqandiya, ez izna we dim, ez destûra we dim, ez emir dikim ku hûn wê heywana ku min xuliqandiya wê heywanê ser jê bike. Êdî ana hene qisim qismekî însan vanê kafir dertêne televîzyona her sal di îda qurbanê de ya û dibê çi ye ya va heywana ser jê dikin ma gunhê wa bi heywana nayê û wehşetê dikin va heywana ser jê dikin. Yanî goy evana yanî dibê em merhemet û şefqete xwe didine nîşandan ji heywana te re. Ji wan re dibê çi? Dibê yanî ji heywane hiz dikin. Heyvansever. A yanî tirkî heyvansever. Yanî îdî di ne goş kulê heywana ketine. Derdê wan ne go hej heywana dikin yanî heqê heywana dibê bila newne kuştin. Şerê wan bi îslamê re ji bo ku Xwedê emir kiriye gotiye ser jê bikin Ew ji wê aciz in. Ê naxwe axleb jî va sanatçiya, va şerqîciya dertên televîzyona de yaw dibê çi ye? Hûn va heywana ser jê dikin her sal misliman va qurbana ser jê dikin. Ê ey sanatçî ey şerqîciyo qe hîç di goşt naxwî. Ê ka bêje? Ewana ji me bêhtir goşt dixwin. Feqîr heye salê careke tenê bi xêra eyda qurbanê kêloke goşt Tê ser sifra wî, rebeno wê kêlwa ku jî bi carekê nikarê bixwê. Her carê qetikî tavêje nav tirşika xwe de, nav xwarina xwe de. Bêhna goşt tê mala wî. Ew ê şeqîcî, ew futbolcî, ew sînemacî, ew qezetecî, ew dînsiz, ew xudanenas çi dikên? Ew her ro her ro wê herê li wan otêla luks Wê bi milyara û sedmilyara wê mesrefê bike û ew her ro her sêdana goşt dixwe, salê carekê feqîr goşt nayê ser sifrê çavê xwe diberdê ha wî hestî jî weke kûçika, weke pisîka çavê xwe diberdê ser wî goştê ku tê ser sifra feqîra. Tu hîç goşt naxwî. Tu wa goşta tu ew goşt weka şebeş û kundira bi lemika ve çêdibin goştê ku tu dixwî. Di va otêla de, di va êlence merkeziya de, di va dîskota de ew şebeşê ku ew goştê ku hûn dixwin, hûn çin bi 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 lemê şebeşa û bacana û kundira ve çêdibin. Hûn wa heywana hûn ser jê dikin. Êwe hûn ne ser navê Xwedê ser jê dikin. Hûn ser navê xwe hûn ser jê dikin. Gunhê we bi heywana nayê, lê ku sira hate qurbanê, veya dibê heywana çiva ser jê dikin. Niha maye sersala. Çend roj sûnda wê sersala filaha wê çêbê, mislimanê me çin çi dikin? Di sersala filaha de wê hene eloka serjêkin. Ê de ji wan filaha re jî bêjin bê çima hûn sersalê hûn eloka eloka digurênin? Ê bi milyona eloka digurênin. Kes ji wê re nabê tiştek. Yaw filah eloka digurêne û adetê wa ye. Ê çi misliman e qewmî ye? Misliman çima diçin di sersala filaha de eloka serjê dikin? Ka rojekê di îda qurbana mislimana de ê filah ê yehûdî tên dibê qurbanê serjê dikin? Di îda me ya qurbanê de na. Lê ew îdê me pîroz nakin. Em çima îdê wa pîroz dikin? Mezin awa dînê xwe de samîmî ne. Ew ji me samîmîtir in. Ew tiştê dînê xwe de dikin, tiştê dînê mislimana de nakin. Lê em çi dikin? Tiştê ku dînê me de heye em nakin. Tiştê ku dînê filaha de ye em diçin wî dikin. Ji qehrê mana em ê qurban em ê ser navê Xwedê em ê ser jê bikin. Tamam? Nice. Xwetana gotiya wan ser jê bikin û wa bixwin. Fekulu minha wa at'imul ba'isel feqîr. Da ku ji bo xwe di rojên hecê de berjewendiyên yanî menfîetê dunyewî axiretî bibînin û da ku di rojên eşkere de yanî roja cejna qurbanê û her sê rojên di pey de navê Xwedê li ser serjêkirina heywanên qurbanê bibin bînin. Ewên ku me bi rizqînî daye wan, paşê ji goştê wan jî bixwin. Û bidin jar û xîzanan, bidine feqîran. Ma suretê Inna A'taynakel Kewser di wî suretê de jî dibêje çi? Dibe ya Muhammed Bismillahirrahmanirrahim Inna A'taynakel Kewser muheqeq me Kewser daye te ya Muhammed. Naxwe fesalli li Rabbika ji Rabbê xwe re nimêj bika wenher û bigurêne qurbana ser jê bika. Vece Xweda le emir dikê qurbana ser jê bika. Naxwe em ê qurbana ser jê bikin. Ev li va dewletine Ewropayê Îspanyayê ez bê qey. Salê carekê îdeke wan heye van ga gaya çi dikin li deverekê weke bi seda ga têne meydanekê û wan ga berî nava hevdu didin û wiha hesinna di nav pişta wa de dikin wa ga çi dikin pişta wa tivî wilo bi xwîn dikin wê îşkencê dine wa nino we dîtê carna her sal televîzyonê de ew kin wilo hesin nin weke qedirê weke metrekê du metran e serê wa wilo tûj e weke serê tîr û kevan e û tavêjin li pişta wa dixin. Belkî yek ga nihdeh heb 20 heb ji wan şîşê hesinî Li ser pişta wan, ser stûyê wan dixin, wî di xwîn ba de diherike û birîndar dibin û tê dî wan ga jî, ewan ga wî dî pêl wan jî însana jî dikin. Cana hineka ji wan dikujin jî. Mezin salê carekê wê eziyetê, wê îşkencê li wan heywana, li wan ga dikin, kes ji vê re îhtîrazê nake, kes ji vê re nabe tiştek. Yanî ew navê eylencê ye, ji vê re ev kêf û zewqa wa ye, eylenca wa ye. Kes ji vê re nabe tiştek. Lê ew heywana ku Xwedê çêkiriya, Xwedê izin jî daye, helal kiriye gotiye ser jê bike, bi navê min ser jê bike. Rast bin îhtîrazê li vê dikin. Naxwe hat fêmê ne ji kulê heywana ketina. Şerrê wan bi Îslamê re ye. Alerjiya wan ji Îslamê heye. Mesele ev e. Sima peyra liyaqzu tefesehum. Bila wê qirêja guneha yan jî wê qirêja te dît di îhrama de çendakî bêhna xwe ji xwe nadin, neynokê xwe jê nakin, mûyê xwe naqusênin, ez ji te re bêjim serê xwe naşon, êdî piştî ku ji îhramê wa qediya yê wê qirêja li ser xwe wê gijomij û pora xwe û nênokê xwe yê ku dirêj bûna yê wa bila ji xwe bibin. Weliyûfû nizûrihum û bila nezirê xwe jî pêk bên. Yanî qurbanê xwe ji îhrama derdikevin wî diçin çi dikin? Qurbanê xwe ser jê dikin. Û weliyetewefû bilbeytil etîq û bila li dora Beytul Etîqê wê mala kevin. Mala kevin ku Kabe te dît mala kevin a di dinyayê de mala ewila ku hatiye avakirin mala Xwedê Kabeyê ne no ava ku ana misliman berê xwe dinê de qibla me misliman e Kabe ku em diçin li Mekkê em tewaf dikin û bila tewafa Beytul Etîqê bikin. Paşî bila qirêja xwe ji ser xwe rakin û bila qurbanên ku li ser xwe nezir kiribûn bînin cih û bila wê mala qedîm, wê mala kevn yanî Kabê tewaf bikin. Ha zalîke a mesele ev e. A mesele rewş ev e. Ev tiştê ku me gotina vanan wilo ne. Xwedê Teala avane kirine nîşan, sembol. Wa men ew kesê yuazzîm hurûmatîllahî kesê ku heramiyê Xuda, muqeddesatê Xudê qedr û qîmet û tazîmê bidê wan, Fehuwe xeyrun lehu ew ji wan re çêtir e. Te dît vêga di dinyayê de her dewletê ku hene hinek sembolê wa dewleta hene. Beyreqê wa hene, nîşanne wa hene, ew beyreq, ew sembol, ew îşaret li cem wa qîmetlî ne. Yanî wî miletî, wê wê dewletê, wî miletê wê dirê ji xwe re nîşanek, neqşek, sembolek çêkiriya, ew sembol li balê zaf qîmetlî ya. Yekî dî wê sembolê bike bin piyê xwe de, guh lê neke, heqaretê lê bike. Wî ceza nakin. Sûce ne wilo. Ê ya çima sembolê te hene ey însano? Çima bila sembolê Xwedê Teala tune bin? Nîşanê Xwedê bila tune bin? Beyreqê Xwedê bila çima tune bin? Haydê Xwe Teala bê amanan jî ev tiştê ku min gotin, got çi ne? Serjêkirina qurbana ya, çûndina hecê ya, ketina îhrama ya, tewafa beytê ya. Xwe Teala bê avana sembolê dînê min in. Gerek hûn qedir bidine wan. Yanî vê serjêkirina qurbana, çûndina hecê, lixwekirina îhrama, tewafa beytê, çûndina Sefa û Merwa, avêtina kevira ê şeytan, çûndina serê girê Erefê, evana hemî çi ne? Sembolê Xwedê Teala ne. Yanî wilo wa sivik, wa pûç nebînin. Wilo wa wa bi çavekî sivik li wan nemêzênin. Evana sembolê Xwedê Teala ne. Çima însanekî Nemrûdekî, taxûtekî, firewnekî, zalimek heye, sembolê wî, rismê wî, fotorafê wî, heykelê wî wextê ku em qedr û qîmet ne em nedinê de ewan zalima, ewan firewna me ceza nakin. Dibê çima we qedr neda zalimê me û Nemrûdê me, firewnê me newlo? Ew fotrafê wî ye, heykelê wî ye, ji te re bêjim nîşana wî ye, sembola wî ye. Wextê ku yek tehqîrê, heqaretê lê bike te dî wî ên cezayê giran dinê de. Ê xwe Teala dibê evana jî sembolê min in. Gere wê qurbana ku min emir kiriye min gotiye ser jê bikin, gere tu wilo heqaretê lê nekê, tu wê piçûk nebînê. Dibê wehşet a. Hema bila wehşet jî be êdî were qebûl neke. Ma ne Xwedê Teala gotiye ser jê bike, belê em ê ser jê bikin. Xwedê Teala Xwedê wî heywanî çêkiriye û Xwedê emir kiriye gotiye wî ser jê bike. Ê yanî dî tu dibê çi? Ma te wî heywanî çêkiriye got tu dibê wî ser jê neke. Heywan te wî xuliqandibê. Te wê çêlekê, wê bizinê, wî beranî, wî devehî. Te ew heywan çêkiribê û te rih ê xistibiyê de û ez werim wê heywana te ser jê bikim qebûl nekim. Ê ma te çêkiriye. Bê kê ew heywan xuliqandiye û rih daye de wê Xwedayê jî emir kiriye, izin daye, helal kiriye gotiye ser jê bike rihê wê jê bibe û goştê wê bixwe. Tamam? Zalike ve men yuazzim hurumatillahi kesê ku hurumatê Xuda, heramiyê Xudê mezin bidêrê fehuve xeyrun lehu ew jê re çêtir e. Yanî tiştekî ku Xudê Teala heram kiribê gere wilo tu wî sivik nebînê. Mesela Xwedê Teala gotiye ev tişt heram e. Nebê o de tişt nabê ma wê çi bê. Xwedê Teala vê tiştî emir kiriye. Nebê ya dem nakin ma wê çi bê. Ew çawa wê çi bê? Xwedê Teala emir kiriye. Bika, gotiye neka, êna xwe xwe jê dûr bika. Ya mesela pîreka misliman wê hevala wê jê re bêje ya te serê xwe veke lê ma tişt nabê. Ma wê çi be hema te serê xwe vekir. Ka ma va cilê vekirî qetayî tengik û mengik li xwe ka ma wê çi bê. Ya çawa wê çi bê? Xwedê heram kiriye, Xwedê emir kiriye. Bê ma wê çi bê? Çawa wê çi nabê? Xwe Teala dibêje hurumatê min bi çavekî sivik li wan nemêzênin. Ê di nav xwe heydê destê xwe bide qefloya ceyranê ma wê çi bê? Çawa wê çi bê? Ka bê ma wê te li bin guhê dîwara bidê an ew ceyran an na? Ê heramiyê Xwedê Teala jî gava te sînorê Xwedê perçiqand te wê heramiyê kir erê li ber çava tiştek belakek nayê serê te lê roja qiyametê cezayê giran wê Xwe Teala wê bidê te. Lê tişt nabê. Lê tişt nabê destê xwe bide ceyranê jî tişt nabê. Tişt nabê. Ma wê çi bê? Ve uhillet helal bûye lekum ji we re elen'amu. Heywan, dewar ji we re me hemî helal kirina illa ma yutla aleykum illa ewê ku em ê ji we re bixwênin hinek em ê ji we re bêjin ku çi ya heywana mirar bûyî a ku nehatibe serjêkirin û ê goştê baraz ê wehş evana heram in û ê ku ne ser navê Xwedê hatine serjêkirin heywana ku ne ser navê Xwedê hatibe serjêkirin goştê wê jî heram e. Tamam. Ne li ser navê Xwedê hatiye serjêkirin. Li ser navê firewnekî, taxûtekî, zalimekî, li ser navê tiştekî dinê hatiye serjêkirin heram a. Naxwe feştenîbû rişse mînel ewsanî xwe muhafaza bikin ji wa tiştê qirêjê pîs. Got çi na? Got pût û senem in. Weştenîbû qewle zûrî û xwe muhafaza bikin ji gotinê derew, gotinê vir. Got çi na? Virra mezin jî ji xwe got ew ku mo şirîka û bêbextiya li Xwedê bikîn, mo şirîka ji Xwedê re çêbikîn. Xwe ji wana dûr bikin. Paşê bila qirêja xwe ji ser xwe rakin û bila qurbanên ku li ser xwe nezir kiribûn bînin cih û bila wê mala qedîm yanî Kabê tewaf bikin. Rewş ev e. Çi kesê ku rêz li fermanên Xwedê bigirê, rêz yanî saygî, hurmetê li emrê Xwedê bikê, ev li cem Xwedayê wî jê re çêtir a. Di dîn de ew ê ku herambûna wan ji we re hatiye xwendin ew ne tê de ye, heywanên din ji we re hatine helalkirin. Yanî çend heb heywan Xwe Teala heram kirine, ewana ne tê de, wa jê derxe, ji xeynî wê hemî helal in. Goştê wehş e, ez ji te re bêjim heywanên mirarbûyî ye. Ayeta çenda ye? 145. 140. Meytet, heywana mirarbûyî a ku nehat bê serjêkirin a ji kêrketî. Xwîn, xwîn heram a. Xwîna ku diherkê. Dêna xwe bidê can hinek misliman qurbana serjê dikin. Mesela erebeke nû ji xwe re kiriye xanîkek xaniyê xwe çêkirî ji bo xaniyê xwe çi dike? Ji bo xaniyê xwe qurbanekê serjê dike. Teyrê dî çi dike? Wê xwînê li aniya xwe dixin. Wê xwînê bi xanî ve diher diçine serê ban, diçine serê xanî û qurbanê serjê dikin ew xwîn bi xanî de diherikê. Yan erebeke xwe, texsîke xwe, erebeke kirîna, tamam erebeke xwe ya nû kirîna êdî qurbanekê din. Xwîna wê qurbanê li çi dixin? Li ereba xwe dixin, xwîna wê li aniya xwe dixin. Ew ya guneh e, heram e, necaset e, pîs e. Yanî wê xwînê tu çima bi texsiya xwe ve dikî, bi ereba xwe ve dikî? Wê xwînê tu çima bi aniya xwe ve dikî? Necaset e, pîs e. Yani ya ev adetekî ne îslamî ye, ev adetekî kufrê ye. Erê, goştê wehş ê baraz avana pîs in. Ew ew gunehê mezin e ji derketina ji riya Xwedê ye. Û wan heywanê ku ne li ser navê Xwedê hatiye serjêkirin, avana jî heram in. Lê belê ê ku bikeve mecbûriyetê de, Mesela xela ya yan birçî ya û ji nêza yanî xwarin dest wî neketiye û hindik maye wê ji nêza ji birçîna bimire tiştekî hindik bixwe misade jê re heye zira nake. Seda dime. Seda o zaman bu hazır tavukların çoğu makinelerle bes, e, melesiz kesiliyor. Bunların eti haram mı? Wala êdî em wê dirê em em nizanin me nedîtiye. Eger ne li gorî usûlê îslamê hatibe serjêkirin ne nayê xwarin. Lê belê ew fîrma, ew şirket dibêje dibê wela li gorî quralê îslamê hatiye serjêkirin. Lê em nizanin, em pê ne mesûl in. Piştî ku wilo dibêjin me bi çavê xwe nedîtiye û em ne mecbûr in hani taqîb jî bikin. Piştî ku me bi çavê xwe nedîtibê, ha ê ku di wê şirketê de, di wê fabrîqê de dişixulê û bi çavê xwe bibînê ku ne li gorî îslamê ya, ew hingî bila xwe jê dûr bike. Lê ême me bi çavê xwe nedîtiye û tu ne mecbûr î herê taqîb jî bike, li ser te ne ferz a. Ê piştî ku li ser naylonka wê, li ser kaxiza wê dinivîsênê, dibê li gorî quralê îslamê hatiye serjêkirin, ê naxwe em ê bixwin, helal e. Heya tişta me bi çavê xwe nebînê, ne heram e. Çi kesê ku rêz li fermanên Xwedê bigirê, ev li cem Xwedayê wî jê re çêtir e. Yanî li emrê Xwedê gerem ho saygî bê. Qebûl bike, îtîrazê neke. Di dîn de ew ê ku li herambûna wan, ew ê ku herambûna wan ji we re hatiye xwendin, ew ne tê de ye, heywanên din Ji wan re hatine helalkirin. Naxwe dev ji wan pûtên ku ew pîs in berdin û ji şehdezûriyê jî xwe biparêzin. Şehdezûrî yanî şehdeya bi viran. Bi viran ha mesela deh heb tên şerîet ew dibê ev erasa min e, ew dibê ev erdê min e, ew dibê erdê min e. Ê neyê te ye. Tu jî zanî ku neyê te ye û ez jî zanim ku neyê te ye. Lê ez têm mehkemeyê ez ji te re şahideyiyê bi vira dime dibêne wela ez şahid im ku ji bav û kala ve ev erd ê filan kes wê ye. Û ew jî zanî ku neyê wî ye û ez jî bi vira şahideyiyê didim ez dibê wela nê neyê wî ye jî re bê ê wî ye. Ava ew jî gotineka. Şehdezûrî gotina viraya derewa mezin e, xwe ji vê gotinê jî muhafaza bikin û ji xwe vira mezin ew e ku însan şirîka ji Xwedê re çêbike. Nû? Evet. Xilas. Belê. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemin Daxwaza ma herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.